Helbestvan Dildarê Mîdî dîwana xwe ya sêyem bi navê Ez û Jîn çap kir û di ahengekê de li Hewlêra paytexta Kurdistanê û bi amadebûna hejmarek ji roşenbîr û helbestvan û Kurdên Rojavayê Kurdistanê dîwana xwe îmze kir. Aheng ji aliyê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan, Rojava û Xwaringeha Rozane ve birêve çû. Şeva me îşev me li dar xist bi helkefta emzekirina dîwana min ya sêyemîn bû ku bi navê Ez û Jîn e di sala 2017 de hate çapkirin bi rêya Weşanxaneya Darüzzeman li bajarê Şama paytexta Sûriyê. Dîwan 44 helbestan li ê cûr be cûr li xwe digire ku ji evînî pêk tên, civakî, şoreşgerî, netewî bi vî rengî ye. Pêşgotina wê jî mamosta Xalid Cemîl Mihemed danîbû. Ez spasiya wî jî dikim, spasiya hemiyan dikim. Silafê min ji helbestvanên Kurd hemiyan re hene. Hêviya min ji we ew e ku helbesta Kurdî bê vejinandin û her sax bijî. Ême wekû Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava ke berdewam arîkar û piştevanê ji va xwendevan û xwendevanan re, me jî xwest rastî îro em vê çalakiyê li dar xin, ev çalakiya fenî ye rastî ke bi bûneya emzekirina dîwana helbestvanê me yî Dildarî Mîdî ke rastî me xwest wekû yekîtî em bi vê çalakiyê re bin ke em berdewam arîkar û em berdewam li pişta helbestê xwe ne ke wekû yekîtiya me ev erkê me ye. Ji ber wê nake ev çalakî bi şeklekî xweş û rêk û pêk bi rê ve çû û her wiha em di pêşerojê de jî di gelê di çalakiyê xwe de mê berdewam bin, çalakiyê cor bi cor ke çi fenî bê, çi hunerî bê, çi seqafî bê.